Li bajarê İzmîrê peşenge û kongreya navnetewî a binavê Travel a geştyaran hat vekirin. Ji alê Şaradariya bajarê İzmîrê ve bi piştgiriya yekitiyên kampanyayên geşt û guzariyê hevdemîn peşengeha geştyaran hat lidarxistin. Di peşengeyê de sersedî kampanyayên geştyarên Türkiye û cîhanê û pêncî saziyên sivîl û şaradariyên bajarên Tirkiyeyê amade bûn. Di peşengeyê de jora bazirganên Amedê jî çand û xwarinên Mezopotamyayê danasîn. Önü Desehot Fuarı İzmir Turizm Fuarı Vrazeni ma sem eymazi ma yo çalıştay vraşt ma va Mezopotamya turizmi mahire hab memleket ma va mapia semedi Mezopotamya ser bigeri ma turistum vendeyindi ma va cibere uta bigeri inkeyra pey ve gastronomi maestro yani normal zırındı. İnke turist ünno geyreni. Yani voni maşeri yevca ma hem tarih kültürü kuvveyni ma hem zinon bori. Serokên Şaradaryan serdana hevdû kirin, Serokê Şaradariya İzmîrê jî serdana standa bajarê Amedê kir û kilamên Kurdî guhdar kir. Ji Bakurê Kurdistanê jî çar bajar bi çanda xwe, bi mûzîka xwe, bi xwarin û nasandina ciyên xwe yên ên dîrokî beşdarê pêşengeyê bûn. Her bajar armanc dike ku zêdetir geştyaran bikişînin bajarên xwe, hejmara geştyaran zêde bikin. Birastî vî mezhera cara duyeme. Cara duyemê de em bazirgan hem kültür û çanda xwe hem alî xwarinê de xwarina xwe pêşvaziyê gelê dünyayê bikin. Ji bo wê em tên İzmîrê. Bi rastî jî İzmîr jê ji bo dünyayê bi qîmet e. Lê hemwelat Amed o kültüra Kurdistanê em tevekî bînin vedira ol vedira tên nasandin daha peş dikeve ji bo wê kasî em ser dikevin. Em ji wanê hatine em hatine ji vira wanê bine naskirinê wan cihekî zev xweş e tabii hem nava Türkiye hem jî ji dünyayê ku em bine naskirinê ki millet ji were wanê bigere ondan sonra evkê wanê hemûkî binhêre bibîne ji wan zev xweş e. Peşengeha geştyarî ya navnetewî ya li bajarê İzmîrê ve sê rojê dijî berdewam bike. Şaradarî, saziyên sivîl û walîtiyên bajara jî wê ciyên xwe yên dîrokî ji bo geştyaran di vê fuarê de bidin nasîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, İzmir.